Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo ye Bîlal Hesaf wê ji Elmanya mêvanê me be. Dema te xweş be Bîlal, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dem baş mamoste selam serçava. Spas. Bîlal destpêkê em dixwazin tu hinekî bi kurtasî behsa jiyana xwe bike li Qamişlo. Belê ez navê Bilal e ji bajarê Qamişlo me ji taxa Hilêliyê ya kin. Ez li dibistana Ehmed Mirêwit îbtidayî xwend û lê cewmêna dûr hetîn bû edadî heta bekelorya li medresa Erebistan û Seadê ya xas xwend. Belê. Di 2012 13 min xelas kir bi xêr û min dest pê kir xwendina xwe li Kuliya Hiqûq li Hesekê li Camia Fûrat. Baş e. Te berdewam kir xwendina xwe li zanîngehê? Bi rastî mixan nikarîbû ez berdewam kim, dawî kim sal û nîveke du sala min xwend û mixan ez ji welat derketim. Dawiya 2015 ez derketim û ez giham Elmanya jî Belê. wê çaxê. Berî ku em behsa Elmanya bikin, gelo tu kar te dikir li Qamişlo? Belê, tevlî xwendina min hiqûq min lê li bi îdara zatê min kar kir. Çi kar bû? Li wê derê min li Amûdê min kar kir bi Meclisa Teşrî'î destpêkê û dû re ez tevlî Muesesa ya Neql û Muwaselat jî bûm ke mesûl îlamî min li wê derê kar kir. Yanî ji destpêka êna de min kar kir li muesesê heta ku ji Qamişlo derketim. Belê. Belê Bîlal, ramanê koçberiyê çawa bûn? Tu dibêje 2015 te berê xwe daye koçberiyê. Gelo sedemên taybet hebûn? Erê bi rastî zehmetî hebû pir jî ji ber xwendinê li Hesekê zehmet bû. Lê ya ku hişko ge ez ez ji ber hemû tiştê ez derkevim û ji rokê ji em ji dihatin di bi rê de kesê DAIŞ tevlî rê bûn. Basa pêşiya me birin gelek xortê ciwan û qîz tê de bûn jî. Yani di wê rojê de min zehmetî dît li ser wê riyê ew jî di 2015 de bû. Ev jî hişt ku ez nema karîbim xwendina xwe jî bikim bi rastî û min xwest ino ez derkevim ku ez rokê ji roja jiyaneke xweş ez bikim ji bo ku em ji bo welat jî bikin û ji bo kurdiyeta xwe jî bikin û em xwe bi dinyayê bidin naskirin. Yanî ev bêtir sebeb bû ku min dixwest ez derkevim ku ez xwendina xwe bikim karîbim. Baş e. Te berê xwe da Elmanya 2015 de gelo destpêka te çawa bû li Elmanya? Tu çawa hînî wê civaka nû bû? Destpêka wê destpêka êna zehmetî pir hebû ji wexta ku ez derketim wexta ku ez derketim ji Sûrî heta ku ez giham Elmanya bi rastî ez 20 roja bi rê dimam zehmetiyê wêna pir hebûn li ser hudûda jê Yunan ez derbasî Yunan bûm Makedonya, Sirbiya, Hungarya, Kroatya, Slovenya derbasî Nêmsa bûm heta ku giham Elmanya. Zehmetiyê wêna pir hebûn, kesin hebûn yê ku bi tenê bûn jî zarok bûn yan jin bûn yan xortin ciwan bûn bi emir pir ciwan bûn. Li wê derê jî gelek munezemen hebûn alîkariya milet dikirin li wê derê lê mixabin ez jî kêf bûm ji alîkî ku ino ez tenê ez derbas bûm. Bes hebûn gelek zehmetî dîtin û di nav tenqeba ava Yûnanê û Tirkiyê di cara wek dibêje em ket nav avê de heta ku gidîse em karîbûn em derkevin birîna din yê polîsê Yûnanî hatin alîkariya me. Lê wek bêj dawiya meha dawiya 2015 ez giham Almanya. Li wê derê jî ez salekê jî mam bê îqame heta wek dibêje kaxizên me çêbûn. Belê, te berê xwe da çi destpêkê fêrbûna zimanê Almanî yan te berê xwe da kar? Destpêkê salekê ji ber kaxizên min tune bûn li min nikarîbû ez ne xwendinê bikim, ez ne ziman bikim û ez ne karekî bikim. Lê destpêkê ez tevlî grûpeke Alman bûm, grûpek şano. Ji ber ku min li Qamişlo jî min karê şano dikir. Ez li wê derê ez tevlî wa bûm. Bi war ez baş zimanê min ê Elmanî jî pir çêbû. Wa jî gelek alîkariya min kirin. Di gelek cîhana dijê bêjim maradek min vekir. Ser Qamişlo bû, ser jiyana me Kurda li Qamişlo bû, alîkariya min kirin. Wanar ez salekê ez baş mam, jê ez ziman jî elimîm, jê min xwe ke Kurd jî min xwe bi wa da naskirin û wa jî yanî pir alîkariya min kirin ku gelek rê pêşiya min vebin. Belê Bîlal te behs kir te berê xwe da beşê şano. Tu dibêjî te li Sûriyê jî karê şanogeriyê dikir. Ez dixwazim tu hinekî behsa berhemê xwe bikin li Sûriyê. Karê şano bi Partiya Demokratî Kurdistanê re min kir, mekteba Şêx Seîdê Pîran bû. Li wê derê gelek ciwan dihatin cem me, me alîkariya wan dikir di xwendinê de pir û hebûn mamoste Şevsan ew yên şano kar dikir li Sûrî jî me bi hevdûr me kar dikir. Ji bo gelek ciwana alîkariya wan dikirin heger ji aliyê xwendinê be, ji aliyê şano be, ji aliyê muzîkê be. Li mekteba Şêx Seîdê Pîran li wê derê min baş karê şano kir. Bi rastî wek divê ji wê derê riya şano de dest pê kir. Belê, bandora kîjan şanogerî li te bû? Çawa mamoste? Qisûra xwe dengê hat. Bandora kîjan şanogerî li te bû? Tu bi kîjan şanogerî, kîjan mesrehî tu pê esiriye? Bandora wî li te bûye? Belê, bêtir karê me li ser qediya kurdî bû. Bêtir me kar dikir. Hebûn wextê ku grûpê lê lê li mektebê şahidin xwendin distandin Men erdên mesrehî me ji war çêdikir. Lê hebûn jê komîdî jî, hebûn jê îctîmaî bûn, dramî bû ser bêtir ser qediya kurdî û ser zimanê kurdî ku bêtir fêrî zimanê kurdî bibin. Ji ber ku me li wê derê wê çaxê me kursê kurdî jî didan. Belê, lê pirsa min bîla li bandora kîl te bûye. Tesîra kîl te bûye. Ne temsîl, tesîr. Erê, Bandor. ew bêtir yanî ji ber çima min me şano min kar kir, bi rastî zû di kêfa min jêr dihat. Lê ew kar tune bû, firsetek tune bû ku ez bikim. Lê wek divê ji wilo ji dil bû yanî. Me tim me dixwest em kurd em kurd xwe bidin xuyanîkirin. Lê her kes bi bi şiklekî diqedimîne, her kes bi awakî dike û min xwe dît ino di aliyê şano de, di aliyê mesreh de mero kar bêtir bide û milet bêtir kar mero jî bibîne. Belê, em ê bên Almanya. Civaka Almanî çawa nêzîkî berhemên te bûn, berhemên te niyê şano? Rastî ew ji destpêka wê jî hinek zehmetî hebûn ji ber miletê Elman miletekî çawa ji te re bêjim wilo tim. Zû bi zû xwe nadin ser miletên din, heta wek dibêje bêtir naskirina wa çêdibe, bêtir danûstandin çêdibe. Lê destpêka wê nabû ez bi grûpekî sportê jî min kar kir, em bi hev re derdiketin dimeşiyan. Di wê di wan mişê me de di wextê sportê de min ser çîroka xwe digot, min ser Qamişlo diştexilî, min ser Kurdistanê, ser qewmiya me yê Kurdî me çi astangî dîtin, me çi zehmetî didîtin. Ew jî wek dibê ji vî tiştî êşiyan û dixwestin tim bêtir û bêtir nas bikin. Di wir de Sehafîk hebû, Elman bû, xwest ino çîrokek min binîvisîne danî û di wir de ê grûpa Mesreh xwestin ino ez bi war kar bikim, di sûretna bigirin ya ino di şano de alîkariya wa bikim ji ber ku zimanê min ê Elman tune bû wê çaxê min bi Îngilîzî bi war diştexilî. Belê. Bê yanî hêdî hêdî ew jî bêtir nas kirin û Bîlal û ji Qamişloyî û Kurd e. Nerîna wana çawa bû ji te re Bîlal? Belê? Nerîna wana. Zehmet yanî nerîna wana her bi her wek dibêje ino bêtir yanî naskirina wan çêdibû ser Kurda, Kurd kî ne, çi zehmetî dîtin. Ji ber ku ev tişt giş tiştê ku li cem wan tune bû, nizanîbûn bê meselen Sûrî çawa bû, Kurdistan çawa ji hev veqetiya. Di vî awayî de min dixwest ino tim xwe bidim naskirin ino ez Kurd im, ez ne ino ez erê ez Sûrî im lê ez Kurd im, ez ne Ereb im. Û ew jî nerîna wana ji aliyê Kurda xweş yanî xweştir dibû bêtir nas dikirin. Min eflam li Kurdî min pêşwa dikir, min sûretên Kurdî pêşwa dikir. Ez carna jê jî bi cilê xwe yê Kurdî ez diçûm wê derê kêfan dihatin. Rojin hebûn em derdiketin min muzîka Kurdî pê dixist, kurmancî ba, şêxanî ba. Ew jî tevlî dibûnê xweş dibû yanî miletek Elmanî miletek bêtir ser Kurda tên yanî. Baş e. Gelo bawername yan xelat wergirtine di warê şano de li Elmanya? Çawa? Şehade yan xelat te biriye di warê şano de? Te wergirtiye? Belê. Bê em şehadin ji grûpa wê ya şano stand ev grûpa ya ku çêbû navê wê na Theater unter der Dawsik ev 25 salê wê na ava bûye. Li wê derê min şehade jî standin ji ber ku 2016 me ez alîkar bûm bi ware lê 2017 heta 2019 jî min bi war kar dikir yanî kemûmethil bi war kar kir û 2018 wek dibêj dora min î a bi tûlê bû me stand. Taban di wê salê de jî ket musabeqak alemî û li ser mistewa Elmanya di wê mesrehya han de, di wê şanoa han de wî karî de em ê cihê sisiya derketin li ser Elmanya hemûkî û şehade jî dan min taban. Pir baş e. Gelo bêtir çi bala Bîlal dikişîne, komîdya yan zehmetiyên gelê Kurd ê vî heyamî? Çi bêtir bala te dikişîne? Li ser şano? Belê. Deng kêm bû. Bi rastî bêtir karê şano yê ku min dikir bêtir hebûn dramî bûn û çîrokên ku dihatin hazirkirin çîrokin rastî bûn ji ji tarîxa elmanî bû. Zehmetiya na hebû destpêkê ji bo min ji ber ku bi zimanê elmaniyê kevn bû. Ha ew zehmetiya wê hebû destpêkê lê min bi war hemû kar dikir û bêtir karê dramî bû yanî. Baş e. Ji karê şano em ê herin karê civakî. Tu di warê alîkariya koçberan de kar dike. Karê te çi ye, armanc jê çi ye Bîlal? Belê. Di wê taban di wê fetra han de destpêka ku ez kam Elmanya wexta ku min war ziman xelas kir bi karê şano hebûn munezematn însanî bûn ez mutewa bûm bi war min kar dikir munezemak duwelî ye lê ji ber wêna jî ez bi belediya bajarê Ludwigsburg li Elmanya min bi war kar kir. Ew çi rêxistin e Bîlal? Ew çi munezema ye? Ew munezema ku min dest pê kir Terre des Hommes jê re dibêjim munezemak duwelî ye ji bo alî hiqûq insan û hiqûq tifil bi şek bêtir. Em bêtir ser zaroka bûn. Alîkariya zaroka me dikir. Gelek projektên me hebûn li Asya, li Efrîqya, li Amerîka Latîniyê. Li wê derê jî bêtir projektên me hebûn, heb jê misteşfe ava dibûn, jê medresen ava dibûn ji bo zarok ku zarokê ku şarê nemînin, zarokê ku kar nekin, îş nekin. Ji ber şerê Sûrî jî ev munezema han li Hewlêrê jî kar dike. Li wê derê ji bo koçberên ku ji Sûrî derketin, ji bo zarê zarokin Sûrî yê ku li wê derê mane heger kesin wan tune bin, ew munezeme bar kar dike bo ku ew zarokana xwendinek xwe bikin, îşek xwe bikin lê ji bo ku li şarê nemîn zehmetiya nebînin. Belê. Ev munezeme bo bar kar dikir ji Karê te wek çi 2016 bû? an jî dest pê. Tu çi kar dikir? Karê min Karê min bi ware jê terceme bû. Bi çi Jê min zimanî? tewasul dikirin Çi bi zimanî te munezemene. diwergirand? Bi tercema min dikir bi zimanê kurdî, erebî û îngilîzî. Baş e. Ji ber ku hersî ziman min zanîbû û bi elmanî belê. Danûstandina me bêtir bi bi xortin û munezematin yê ku li Libnanê hebûn, yê ku li li Kurdistanê. Me bi war kar dikir û ev munezeme li Misrê jî hebû ji bo zarokên Sûrî me bi war jî kar dikir. Karê me bi vê munezemeyê jî me li vê derê jî me alîkarî dikir, tecemuat bûn, teberruat bûn ku em dema projektê xwe bikin li li Asya, li Hindê, li Efrîqyayê û li Amerîka Latîniyê wek Pîro, Kolombiya me li wê derê jî kar dikir. Pir baş e Bîlal, serkeftin ji bo te û ji bo karê te. Em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Tamam mamoste gelek spas. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib Mêvanê me Bîlal Hasaf ji Elmanya me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Bîlal. Gelek spas mamoste. Tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê yê ku bawernameya bilind di balafira dron bi dest dixe. Dixwazim tu hinekî li ser biaxivi sedemên bijartina te jê re çi ye? Ev Surêna deng nehat. Pirsa xwe dubare bikim. Tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye yê ku bawernameya bilind di balafira dron bi dest dixe. Dixwazim tu hinekî biaxivi ser vê mijarê. Sedemên bijartina te jê re çi bû? Belê. Ji ber şehada dron avaya min derxist ev qanûnek neh li Ewropayê derket îsal no Kesê ku karê dronê bikim şehadên wê çêkim. Min gelek muhawele kirin bi rastî heta ew şehade stand li wizara teyaran li Elmanya li muessesa wê na. Belê. Ev şehade ji bo dronen xas in bi nîzamekî xas ecîzen teaqub xas in jer ji ber ku gelek zehmetî çêdibûn wek ez bêjim di şerê Sûrî de gelek bomben dihatin belakirin bi wan drona û ev şehada ya ku min derxist xas e ji bo dronen Pir mezin 50 kîlo 100 kîlo nîzamên wên mueyen hene, ecîzên wên nîzamekî mueqed bi rastî an bu'd lê dîsa jî divabe no mewqih bên hefsandin li kwê derê tê firandin li li Beramicê wê melahê heye tam mulahatan taban yanî giş muraqebe heta 10 kîlometr jî tên firandin û bi irtîfaek 2 kîlometr. Belê. Bîlal mebesta te jê çi bû? Min rastî li vê derê min munezemen gumkpêr kar dikir û bêtir ez bi hikûmeta Elmanî re li beledîn belediya wî bajariyê ku min lê jiyan dikir min bar kar dikir lê wa jî dawe kirin ino ez vê şehadê derxim ji ber ku wê baş bi ji ber alîkariya yanî karê min bêtir bi hikûmeta Elmanî re bû jên teswîr bû jên Beramicên xas hebûn me dihawiland no riya drona re pêk bînin. Ji ber ku dronê ku me pêr kar dikir jî pir mezin bûn, nîzam wên mueyen hebûn. Destpêkê bê şehade û bê xwendina wêna me nikarîbû em tu karî pê bikin. Belê. Dikare niha a niha tu çi karî bike bi vê şehadê, vê bawernameyê? Niha ez karin xas pê dikim bi şerîken mueyen jê şerîken înşaata bin ê avakirinê bin hene muesesatin xas muesesatin eskerî hene tedrîbatin hene ku bi vê şehadê re û tiriya wan drona re kar bikin ji ber ku ev dronen xas bêtir bi karê eskerî tê îstixdamkirin û bi karê xas û şerîken pir mezin. Min derxist ji ber min dixwest ino tim li cem min bimîne jê şehada ke min standiye ku min karîbin bi çi hawî bi alîkariya miletê xwe jî bikin û alîkariya welatê xwe jî bikin û jê me xwe da naskirin û jê ke Kurd jî di nav civaka Elmanî em xwe didin naskirin û em jî karin karin baş bikin. Belê, gelo Kurdên din hene berê xwe dane ajotina drone? Bi rastî di wan korsê ku min tê de kar kir û di fihûsata de min ti Kurd û Ereb nedîtin jî. Bi piraniyê wana Elman bûn, piraniyê wana Ispan û Ferensî bûn, dihatin li vê derê li Elmanya dikirin. Ew xwendinayê dikirin ji ber ku muesesa Elmanî mestir bû û ji ber ku merkeza esasî li Elmanya bû li Hamburgê. Sedem jê çi ne ku kes berê xwe nade vê xwendinê? Bi rastî nizam bê sedema çawa ji ber ku tim gelek hene van dronên biçûk îstîmal dikin wek ez bêjim yayne ku li munasebat tê karkirin jê Mavic Phantom be Mavic Mini be Mavic Pro be ewanan dronene kêmî kîlokê û kîlo nîvekê yî biçûk e. Ew jî şehade jêr divê lê hene wana bêtir karin biçûk pê dikin. Lê min ev şehade min derxist ji ber ku îhtîmama min jî pê hebû û xwest ino xwe bi wa bidim naskirin ino Hene ê ku vî karî jî bikin. Belê ya te cudahî di navbera wana de ya te drona mezin e. Belê. Baş e. Çi plan û projeyên te hene di pêşerojê de? Bi rastî niha ez beriya du sala min li muesesa li belediya Ludwigsburgê min kar kir ke Murşid Îctîmaî ji bo kesin koçberên ku nih tên ciwan in Elman bin yê ku alîkarî ji wan lazim e hene hene miletê Elman jî lê ku ehlin wa de ji wan qiriyane hene jinên jiyana xwe bi tenê dikin alîkarî ji wan lazim bû. Û min jî war kar dikir ke Murşid Îctîmaî jê ez alîkariya wan bikim jê îşekî bibînin xwendinekê bikin hene yê ku nefsiyên jî nexweş bûn me dihewlan musaeda wan bikin. Niha ez di muesesakê de kar dikim Kuba Akademî. Ew jî bêtir li ser vî karî terkîz dike, jên kesin ku nehatine Elmanya, kesin ku zû di li vê derê ne alîkarî ji wan lazim e, ji bo xwendinekê bi, ji bo îşekî bi, heger zehmetîn wan di jiyanê de hebe, em bi wan ar kar dikin. Tu dixwaze tu dixwaze karekî ji rengekî din tevlî karê xwe bike? Bi rastî ez bêtir ez vî kariyê ve hatime girêdan û karê ê civakî bêtir kêfa min jêr tê ji ber jê alîkarî ke bi insana re û wexta îro ez alîkariya insanekî bikim ez rêkê xweş bidim ber Zamîrê mirov mirtah e, tu zanî îro te karekî xweş kir û ev tişta ye yanî ev kara ya ne bes ser miletê Ewropî ye jê ser miletê me yî jî ke em vegerin welat ke em karîbin tiştekî ji welatê xwe re bikin ji miletê xwe re bikin di çi mecalî de bijî. Belê, te behsa welat kir, di bala te de heye vegera welat? Bala min diheyî belê. Yanî wek bêje dawiya mero jî yanî welatê mero ye. Bi zehmetî em derketin bi rastî yanî wek dilekî şewat jî em derketin. Me gelek hevalên xwe jî nedîtin. Mixabin gelek yanî hevalên me hene ax şehîd jî şehîd ketin û ez tim ser ser wa aciz im yanî bi êş bi şewat ez derketim lê înşallah wek bêj bi kêf û bi serbilindayî em vegerin ku em welatê xwe jî ava kin û bikin wek welatê dinyayê hemûka. Belê, anha li Almanya di karê civakî, karê şano û balafira dron tu dike. Gelo tu li welat bûna, tu li Qamişlo bûna te ev qas kar bikirana yan wê derfet hewana? Bi rastî li welat ez bêjim yanî zehmetî hebûn ku em vî karî bikin. Ji ber ku ez jî wek dibêjin niha Xweş bûye bêtir akademî li wê derê vebûne, medaris vebûne, mecalat li welat baş pir bûne. Lê ne wek wê çaxa ku ez derketim di 2015 de zehmetiya bû. Bêtir wê çaxê terkîza min ser xwendinê bû ku ez xwendina xwe xilas kim, ku ez karîbim wê çaxê jî ez tevlî karê civakî bibim bi şahida hiqûq. Lê mixabim wek bêje Me nikarîbû berdewam bikin û negiha me re serî yanî. Belê. Wek xortekî ciwan tu çi şîreta li van xortên ciwan yên berê xwe dane koçberiyê tu çi li wan a dike? Tu çi şîreta li wan dike? Ez bêjim koçberî zehmet e û welatê xerîbiyê jî pir zehmetî tê de heye. Yê ku karekî li welat bike û li wê derê alîkarîkê bike wê ew jî baş be wek ku li vê derê jî bike û yê ku li Ewropa be ez dibêjim hurmetê min bigirin ji va welata re. Em çawa bin belkî em li vê derê emrê xwe gişî neqedînin. Em ê li vê derê bin bi sala, pênc sala, deh sala, 20 sala, roj ji roja em ê vegerin welat. Lê ez dibêjim mero hermetê bigire ji vî welatî re, ji welatê Ewropa re, ji miletê Ewropî re û em xwe bêtir ser xwendinê bikin ku em xwendinekê bikin li vê derê, em karekî bikin ku em vegerin welat jî em karin wê derê tiştekî bikin û heger em venegerin em dîsî jî em karin alîkariya welatê xwe bikin. Li vê derê li Ewropa derî hemû ji me ror vekirî ye. Hin derî nexweş hene yê ku merok kar derbas bû, hene derîn xweş lê bi zehmetî jî. Lê zehmetî tim heye. Ji ber wilo ez şîreta min ji hemû ciwana re hermeta me ro hebe ji vî welatî re û em tim xwe bidin naskirin. Belê. Di bala te de heye di xwendina xwe ya mafnasî li Elmanya berdewam bikî? Belê, destpêkê min dixwest ez li vê derê hiqûq bi rastî ez berdewam bikim lê zehmetiya wê pir pir hebû. Ji ber ziman jî gelekî zimanê xwendina hiqûq pir zehmet bû. Lê piştî ez tevlî karê civakî bûm min xwest ez xwendina wê bikim û niha di ber vê akademiya Gospêr kar dikim. Ez muhawele dikim no ji niha bi xêr sala bê ez dest xwendina wê bikim û dîsî jî ez ê di wê akademiyê de kar bikim. Baş e. Gotinek te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez gelek spasiya we dikim ji bo bernameya we û ez tevlî bûm jî ji bo hemû alîkara. Gelek silavê min ji dost û hevala re û ji welat re. Gelek spas ji te jî mamoste. Serkeftinê ji we dixwazim. Gelek spas ji bo te Bîlal, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas mamoste. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Bîlal Hesaf ku ji Almanya me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol weşana zindî Lorîn Lava Marwa. Heta carek din, çarşemek din bimînim kêf û xweşî.